Mega ji roja ewil ve ji roja 1400 sal berê ku İslam hatî ji hingî ve neyarê İslamê her hebûn û niha jî hene û wê heta qiyametê jî neyarê İslamê wê hebin. Yani ji roja ewil ve bi rastî ji însaniyetê ve ji bavê me yî Adem ve got her du kurê wî Qabîl û Habîl ji hingî ve mucadela heq û batil dest pê kiriya û wê heta qiyametê hebê. Her pêxemberekî got hatiya got dînê Xwedê ji wa însanê wî wextî re bêjê qanûn û nîzama Xwedê ji wa însana re bêjê her tim hineka li hember wan re bûye û mucadele bare kirina. Ji berê ve jî wilo ye û niha jî wilo ye heta qiyametê jî wilo bê. Ji roja ewil ve kafir bi vê Quranê re, bi vê kîtaba Xuda re, bi vê qanûn û nîzama Xudê re, bi vî dînê Xudê re mucadelê dikin, îtîraza lê dikin. Dixwazin ku di çavê însana de wê reş bikin, bê îtîbar bikin, wê xelet bidine nîşandan, haydî yek ji wan îtîrazê neyarê İslamê gul Qur'anê dikin yek ji wa jî ev e Suretê Luqman ayeta sih û çara ka em bixwînin bê Xwedê Teala di vê ayetê de çi ji me re dibêje û îdî kafir jî bi çi îtîrazê lê dikin em ê îdî bersiva wê îtîraza wa em ê bidin înşallah Teala. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha indehu ilmus saati. Muhakkak Allah ilmê qiyametê li cem wî ye. Yani ka qiyamet wê kengî rabe, çi wextî, kîjan salê, kîjan rojê, kîjan saetê wê qiyamet kengî rabe ew ilmê wê li cem Xuda ye. Ilmê qiyametê li cem Xwedê de ye. Ji Xuda pê va ti kes pê nizanî. Pêxember jî pê nizanin. Pêxemberê dawî Hezretî Muhammed jî aleyhî selatu weselam nizanibê wê qiyamet kengî rabê. Cebraîl rojekê xwe kiriye şeklê însanekî de û hatiya civata pêxember aleyhî selatu weselam û eshabî jî li derdorê wî rûniştî bûn. Eshabî dibêjin dibê me dît ji nîşka ve zilamek wilo cilê wî spî, zehf spî, pora reşayiya pora wî tam reş, kesî ji me wî nas nedikir û heta niha jî me kesekî wilo nedîtibû û hat rûnişt û li ber kaboka, li ber kaboka pêxember li ser çoka, li ser kaboka rûnişt û destê xwe danî ser hev û got ya Resûlê Xuda Ka ji min re bêje îman çi ye? Pirsa îmanê jê kir. Pêxember aleyhissalatu vesselam şertê îmanê got tu îman û baweriyê bi Xuda bênê, bi pêxemberê wî bênê, bi kîtabê wî bênê, bi melaîketa bênê, bi qederê bênê û bi roja qiyametê tu bênê. Jê re got got îman ev e. Wî zilamî jê re got te rast got, tu rast dibêjî. Dibê ma ne ecêmayî, ev eshabî dibê ma ne ecêmayî. Dipirsê Jalîkî ve dipirsê yanî weke ku nizanê û jalîkî ve dibê te rast got yanî weke ku zanê. Piştre got ka İslam çi ya? İslam jê pirsî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ew jê re got. Got İslam ew e tu şehadebûnê bidê got ji Allah pê ve ti îlah nînin û Muhammed Resûlê wî ya û tu limêj bikê, tu rojî bigirê, zekatê bidê hecê û tu herê hecê. Got te rast got. Ebû dido. Got ka ji min re bêje bê ma îhsan çi ya? Îhsan, qencî yanî îhsan çi ya? Di gelek ayetê de dibê Inna Allaha yuhibbul muhsinîn. Xwedê Teala hez ji muhsina dike. Yanî ehlê qenciyê. Ehlê qenciyê çi ya? Mesela qencî. Ana di nav millet de got bê qencî çi tê ber aqilê wa çi fam dikin? Yanî tu alîkarîkê ji yekî re bikê, tu xizmeta yekî bikê, tu xwarinekê bidê yekî, tu cilekê bidiyê de, tu herê arî wî, îş û karê wî bikê. Ji vê dibê qencî. Tamam ev jî qenciyek e. Lê belê pêxemberê Îslamê qenciyê bi hawayekî dî ji me re dibêje. Qencî çi ya? En ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerak. Got tu taat û îbadet û teslîmiyetê ji Xuda re bike her wekî got wî dibînê. Her çendî her çiqa tu wî nebînê jî ew te dibînê. Aha di vê bîr û baweriyê de be ew bû îhsan. Me de dibê tu îbadet ji Xudê re bikî. Bîr û baweriya te bi Allah hebe û tu ji bo wî emr û fermanê wî tu bênê cih. Îbadet mana çi ye? Emr û fermanê wî bêne cih, heramiyê wî, qedexeyê wî tu xwe jê dûr bikey. Ev tê gotin îbadet. Îbadet ne li mêj û rojî bi tenê ye. Ma qey emr û fermana Xwedê li mêj û rojî bi tenê ye? Na, tişta ku di vê Quranê de Rebbil Alemîn tişta ku di vê Quranê de ji me re gotiye û hedîsên pêxember gotiye aleyhî selatu weselam ev hemû emr û fermanê Xwedê ne, îbadetê Xwedê ku em biya wî bikin. Haydî got van taet û îbadeta tu ji Xwedê re bike her wekî got Xwedê dibînî. Her çiqa tu wî nebînî jî ew te dibînî. Aha got ewlo kir qencî ev a. Ê niha gelek cara dipirsin ya dibê kafir jî qenciyê dikin. Erê dînê îslamê qebûl nakin, erê Muhammed pêxember ji xwe re qebûl nakin, erê Quranê ji xwe re şerîet qebûl nakin. Lê ma kafir jî cana qenciyê nakin. Belê kafir jî alîkarî kê li hineka dikin, xizmetê dikin û merhemet û şefqetê ji hineka re dine nîşandan, bi alîkariya hineka ve diçin. Qencî ne ev a. Qencî ew a ku îman û baweriya wî bi Allah, bi pêxemberê Xuda û bi kîtaba Xuda hebe û jê re îbadet bike her wekî ku Xuda dibînê. Ê ev kafir ji Xwedê re îbadet nake, yanî ji qanûna Xwedê re teslîm nebûye. Erê belkî şefqet û merhemeta wî heye dilê wî bi feqîrekî têşê. Feqîrek dît dilê wî pê şewitî çû ji berîka xwe, wî bire li qunteyê xwarin dayê da, temam ev qenciyek a. Lê ne ev qenciya ku êdî ji Xwedê re taet û îbadet kiriye, îman û baweriya wî bi Xweda heye, naxwe êdî bi sebeb wê ku li wî feqîrî bûye xweyî êdî wê herê cenetê, mane wê ne ev a. Heta qanûna Xwedê qebûl neke, pêxemberê wî qebûl neke, dînê wî, îslama wî qebûl neke, bi milyona feqîrê wilo têr kiribin jî xwarin û cil dabê wan jî, ew roja qiyametê Xwedê Teala dibê habitat a'maluhum, ev emelê wayê ku kirî li dinyayê ku kirin dişewitin ew emelê wa. Ê naxwe li axiretê menfîeta wê nîna. Xwedê wa nake ceneta xwe de. Lewra baweriya wa bi Xweda û qanûna Xwedê nîne ki heta Xwedê wa bê ceneta xwe. Lê gelo êdî li vê dinyayê ev qenciya ku kirin, mesela feqîrek dilê wa alîkarî bi wî feqîrî kirin, dilê wa pê şewitî alîkarî pê kir. Ma ev qenciya vî kafirî, ev qenciya ku kirî ew ê hewente, ew ê pûç û betal wê bi avê de herê. Nexêr. Xwedê Teala li vê dinyayê heqê qenciya wî wê bidiyê de. Ev ê kafir Qencîkek alîkarîvanek ji însanekî re kir, merhemet û şefqetek li heywanekî kir, li însanekî kir. Xwedê Teala heqê qenciya wî li vê dinyayê wê bidiyê da. Wê bêhtir rizqê wî fereh bike, wê gelek nexweşiya jê ser bidê alîkî wî şîfa bike, wê emrê wî dirêj bike, wê gelek bela û mosîbeta ser pişta wî bidê alîkî. Ev heqê qenciya wî li dinyayê ya. Lê belê ji bo ku îman û baweriya wî bi Allah nîne, qanûna wî, şerîeta wî, pêxemberê wî hemûa qebûl nake, kîtaba wî hemiya qebûl nake û ji xwe kîtaba dawiyê Quran û pêxemberê dawiyê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qebûl nake, ev ya êdî emelê wî yê ku kirî, van qencî wê ku virdewê de kirî jî roja qiyametê hemî dişewitê. Lewra şertek şertê ku Xwedê Teala roja qiyametê rehmê lê bike divê ku Îman û baweriya wî pêxemberê dawî û kîtaba dawiyê ku divê ku hebê.